Rusyayê re bi Çînê re va dewletê wilo re em ê herbê bikin. Yani hingî du împaratorên mezin hebûn, Roma û Faris. Sasanî bûn. Musliman di û beriya niha me çi bû gotibû pêşbaziya di cîhadê de Muslimanê ku herba al sîlahê wa herbê û xwarina wa û sewalên wa dewara wa ku nebû lê siwar bibin hatin ba Pêxember aleyhissalatu vesselam ku ka kar me kar bike zad û sîlah bide ma hespa bide ma ku em jî werin deva bide ma em jî werine herbê Pêxember aleyhissalatu vesselam wela tiştek nîne ez bidime wa çi kirin giriyan yanî ji bo ji bo ku em nayên bi we re Em bore nayêne herbê giriyan. Mesela ne got wela wê keyfa wa werê ha baş e wela hinceteke me çêbû em neçûn bû were. Ji ber ku neçûne herbê, herbeke wiha dijwar 700 kîlometre digiriyan. Aha. Ji Medînê eydî dimê Misliman di rê de pir tengî dîtin. Lewre havîn bû, dinya germ bû û her sê nefer her sê nefer bi dor li devehekî siwar dibûn. Sisê û devehek. Yanî devehek siyare dike. Doro doro wê lê siwar dibin. Dema misliman bê av ma, Pêxember silafa Xuda li vê dua kir, Xwedê Teala baran baran û misliman jê re jê têr av vexwarin û îhtiyacîya xwe av bi xwe re hilgirtin. Havîn bû ha! Pêxember aleyhisselatu vesselam dua kir, Xwedê Teala baran ji wan re şiyand. Ev jî mucîzeka Pêxember bû aleyhisselatu vesselam. Dema misliman Di cihê ku qewmê Semûd, aleyhîsselam, lê helak bûn re bihûrî, qewmê Semûd ku Xwedê Teala wa biribû hilakê navê pêxemberê wa Salih bû, wextê ku wî welatê wa re bihûrî, pêxember ji mislimanan re got, Di cihê wanên ku li xwe zulm kirin re bi baz û bi girî bibûrin da ku ezabê wan li we nebarê. Vêga niha jî welatê qewmê Semûd ku wê dê çûye helakê, qewmê Lût ku çûye helakê, hê jî eserê wan hene. Însanê ku herê wî axê wê nîşanê wa eserê wa bibînê û ho zanê ku belê vê dê qewmek, medeniyetek hebûye û çûye helakê. Yanî nîşanê wan hebûn. Îdî Pêxember aleyhisselatu vesselam got wextê ku em hatine wê dê got ji me re got ku bi bas derbas bibin, xwe li wê dê mijûl nekin û bi girî bibûrin. Teqena Xwedê Teala wî ezabê ku bi ser wa de şandî peşka wî ezabî li we nekeve. Wayê ku zulm li xwe kirina. Qewmê Semûd mesela veya ku îman nanîn zulm xwe kirin. Xwedê Teala wa çi vir bû hilakê? Heft roj û heşt şeva bê navber bahoz, bahozeka serma cemidî bahkî firtoneke mezin Xwedê Teala bê qutbûn bi ser wa de şand. Heft roj heşt roj bê navber. Vê qewmê xwe nexist bû ji kefta destûna. Erê. Xwe ji kefta gotibûn yanî Xwedê Teala nikare me çikê Belê. Di çiya de şikeftina asê ji xwe re çêkiribûn. Û Xwedê Teala dua şikefta di ji gava emrê Xwedê Teala hat ma êdî şikeft berê çina. Qewmê Lût jî eynên wilo eserê wan a xuyana. Qewmê Lûtê got ji ber wê fehşatî û ejcinselikê got çûye hilakê, got ti kesî fehşatî ke wilo got di alemê de nekiriya, a wana êdî bi bi bayê germê sincirî û bi kevira ew ew ser wan teqiyan. Volkan tê ew çiyayê agir. Barana kevira bi ser wa de xwe tane şiyand. Ew kevirê wa volkana bi ser wa de şiyandin û hê jî eserê wan hene. Wan însana bûne yanî weke heykel e. Eynî weke xwe însan in. Niha gon bixwazin di înternetê de lê bikin dê Sodom, welatê Sodomê. Va fotoğrafê wê telefona min de tije ne. Sodom. Xwe tane vana ji ber wilo bire hilakê. De êdî Pêxember aleyhisselatu vesselam dibê ku kengî di nav ummeta min de zina bela bû û bû weke tiştekî normal êdî, wê Xwedê Teala tiştine ku bi ser ummetê berê de nexweşîne ku bi ser wan de neşandiya, wê belane ji wa pîstir û xirabtir wê bi ser ummeta min de bişêne bi sebeb wê fiîla wa pîs. Êdî vî zemanî tu dimêzênê eşkere eşkere. Televder têne televîzyona dibê heqê me ka heqê me jî heqê ji cinsel a heqê wa çi ye? Ne yanî behsa xwarin û vexwarinê û av û cil û xanî yanî em jî însan in bila ev heqê xwarinê û cil û vexwarinê ji me re jî ne behsa wî dikin yanî em rehet rehet fehşatiya xwe bikin wî heqî daw dikin û ji xwe îro vî zemanî bê sevgilî kurikî ku sevgiliya wî nebe jê dikine eyb. Rehet rehet jê dipirsin weke navê ma filan kes telefona te heye, filan kes ereba te heye, filan kes filan tiştê te heye. Bi çi wilo mûje pirsê wilo normal e. Şikeçikê dipirsê ma sevgiliyê te heye? Ji kurik dipirsin ma sevgiliya te heye? Yanî wilo weka normal e yanî zina ye navê wê zinayê kirina sevgilîtî. Ha rûnişt mele wey xwe teala belane wilo bi ser me de bişêne got bi ser wa qewmê berê de neşandiya. Ev ne însaf e. Dêna xwe yê bidine vê sahnê. A vê sahna ku werê berê xwe bidine da. Buna xêra xwe dîsa dîsa ser sobê bila germ. Me gotibû çend hem Musliman paş mabûn. Xusûs kiribûn neçûbûn. Yek ji wan e Ebû Xeyseme ye. Êdî Ebû Xeyseme dibê ev ne însaf e, ka çi mesele ye? Dibê Ebû Xeyseme Muslimanekî qenc û durist bû. Tu caran ji Muslimana paş nedima. Lê belê vê carê karê wî ew meşxûl kir û di wextê û di wext de bi mislimanan re derneket. Yanî bi mislimanan re negiha ku derkeve. Hinek îşekî wî hebû, bi îşê xwe ve mijûl bû, negiha. Di herba Tebûkê de piştî ku ordiya mislimanan ji Medîneyê qederekî dûr ket, yanî ordî ji Medîneyê derketiye ha. Rojekî Ebû Xeysem Ji kar vegeriya mala xwe yanî ji şoxul ji çol molê bi ji deverekê hate malê, dît ku vaye her du jinê wî di dehlê de ne, di nav baxçe de ne. Her yekî kolika xwe jê re paqij û avreşandî kiriye û jê re xwarin û ava cemidî hazir kirine. Du jinê wî hebûne, her jinekî wî nava baxçe de kolika xwe weke ew çê cê sihikê kolika xwe jê re hazir kirine û xwarin jê re hazir kirine û ew der av reşandî kirine deqene hînik bibe. Ebû Xeysema li her du jinê xwe meyze kir û qederekî bêştegalî fikirî û li wan mêzan û neşteqilî. Ji xwe re fikirî û dûv re got, Resûlê Xuda li ber tav û bayê û di kêleka germê de be û Ebû Xeysema di binê sehek hînik de xwarina wî hazir û li mala xwe li cem jinek spehî rûniştî be. Allahu Ekber. Wellahî ev ne însaf. Pêxember li wê çolê, li ber bayê germ, li ber tavê be, li ber wê zehmetiyê be û Ebû Xeyseme jî li vê de li binê sehê de be û di rex jinkê xwe de be û xwarina xwe ji berê hazir be. Ev ne însaf. Dûvra bi lez haziriya xwe kir û birê ket da ku bigihê ordiya Îslamê. Dema Ebû Xeyseme nêzîkî ordiya Îslamê bû, Misliman ji Mislimanan ji hev re gotin, Vaye siwariyek bi baz baskî me ve tê. Ji dûr ve siwarî ke xuya kir bi baz. Pêxember got, Siwaro tu Ebû Xeyseme ba. Dema nêzîk nêzîktir bû, Mislimanan gotin, Wellahî ew Ebû Xeyseme bi xwe ye. Yanî Pêxember aleyhisselam dît got Ebû Xeyseme wilo gava son got ew Ebû Xeyseme ye. Got te Ebû Xeyseme bû. Wiha dihat bi rastî jî Ebû Xeyseme bû. Ev jî mucîzeka Pêxember aleyhisselam. Ebû Xeyseme gihaşte Mislimanan û pêşî çû selam da Pêxember silafa Xuda li bê û qiseta xwe jê re got. Jê re got wala hal meselê min ev bûn, ez ji îş hatim malê, bo nav va di nav baxçe de, di nav dehlê de jinê min, jinikê min kolîkî hazir kirina, xwarina hazir kirina, ava cemidê hazir kirina û hal meselê min, min gotiye wala ev ne însaf e ku ez vê dirê bim û pêxember di wê zehmetiyê de bê. Pêxember silafa xwe de li pê kêfxweş bû û jê re dua kir. Garantiya wî hebû ku wê bi saxî dîsa vegerê bi ser jinê xwe ve, bi ser zarokê xwe ve, bi ser bax û baxçê xwe ve ê nebû da ber çavê xwe. Lê ev duaya pêxember jê re garantî bû. Mesela pêxember aleyhisselam jê re dua kir. Em vê jî bixwînin. Li Tebûkê Ordiya Îslamî bi serleşkeriya Pêxember yanî qomutanêya Pêxember bû. Carna Pêxember ordiya xwe dişiyand îneyî ware bû. Yek dikire qomutan digot tu qomutanê wa ba, serleşker ba. Vê neqlê Pêxember wextê ku ware bû ew îdî serleşker bû. Rêya xwe domand heta gihaşte Tebûkê. Pêxember silafa Xuda li vê emir da 15 rojan li wê derê sekinî. 15 rojan li Tebûkê sekinî. Dema xebar gihaşte pêxember, got leşkerê Romê xwe daye alîkî û ji niyeta muhareba mislimanan vegeriyaye, vegeriya. Eskerê Romê xwe daye paş. Peyxember silafa Xuda lê bî îdî gereka peyketina wan nedît. Got nexwe cihê dest pey wa bikevim. Yanî gaya vayê me tirsa xwe kire dilê wa de. Em ji we natirsin. Win dewletê super super in jî super güç tê dibêjin. Îro dibê Amerîka, Îsraîl, nizam NATO filan bêvan super güç dewlet çend hebê wilo pêşeşekê wilo hene. Ev dewleteke hê nû ku ev 19 salî bû ava bûye. Û serê sê eskera çar eskera ji nû debehek bi wa dikevê. Û ordiya Romayê ordî ke kevnare ya. Yanî împaratorî ke kevn a. Va kire dilê wan de ji wan natirsin. Belê. Mesela weke ku deveheke yek li devehekê tar bê wa dî yê misilman e. Sê heb bi hev re yanî dorûdor li devehekê siwar dibin. Yê goz e goz. Tirs kete dilê wan de. Tirs kete ser dilê kafira de kafir tirsan îdî xwe dane paş. Erê. Lewra armanca wî tirsandin û dûrkirina hêzên Romiyan ji tixûbê Erebîstanê bû. Yanî bila ev qeweta Romayê ji sînorê Erebîstanê dûr bikeve. Bi vî awayî bê ku herb çêbê, Xwedê Teala neyar ji misilmanan dûr xist û da alîkî û ew ji şerê wa parastin, Xwedê Teala misilman muhafaze kirin. Gelî temaşevana Piştî vê ku dersa me biqedê înşallah em ê weşaneke zindî li ser pirs û bersiva em ê bikin û em dîsa ji we hêvîdar in hûn vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin bila heya wan jê çê bê û bibine sebebê xêrê xwe teala xêra we qebûl bike înşallah. Di wê hengamê re emîrê Eylê, Eyle ew jî navê welatekî ye, navê wî Yuhenna û serokê hin eşîrên tabi'ên dewleta Romê hatin bi pêxember re silafa Xuda lê bê selahet kirin û pêxember silafa Xuda lê bê bi wan re peymana aşîtî û emnehiya rêyên behr û bejê girêda. Yanî rê, behrê, riyê, bejê, yanî weke silhek navbera xwe de çêkin, em misilman em ê di va de re derbas bibin, lazim e hûn bela xwe me nedin, em jî bela xwe li we nadin û her du terefan ev wesîqe nivîsandin û îmze kirin. Dûvre Pêxember silafa xwe da li bê bi misilmanan ve bi selametî vegeriya Medînê. Dema Pêxember silafa xwe da li bê ji Tebûkê vegeriya û gihaşte Medînê, pêşî çû mizgeftê. Du rik'et nimêj kirin û piştre bi misilmanan re rûnişt. Ji xwe qaîdê pêxember ev bû. Çiqa ji seferekê dihat, yani qaîdê îslamê ev e. Pêxember aleyhisselatu vesselam wextê ku ji seferekê bihatana, ji sefereke dûr dihat, rast berê xwe nedidane malê. Wî û eshabiyê xwe herikê berê xwe nedidane mala xwe. Ewil diçûne mizgeftê, na beriya wê. Wextê ku nêzî Medînê nedibûn, weke niha bibî ji Midyatê ve wê werin. Ji Midyatê ve wê werin nêzî Kudê bûn, nêzî Şatira bûn. Hatine Şatira. Wê gîş kirin. Wê wê sekinin wê êvarê. Wê wê êvarê sekinin yanî esirkê jî bigihne wê dê, nîvlokê jî bigihne wê dirê. Wê êvarê dimanin wir yek dişandine gund, dişandine Medîneyê digot va em nêzîk bûna me Şatira ne, me dora ker weranin. Wê êvarê li wir diman. Xeber digiha Medînê got vaye hatina. Heyja milet jê çêdibû, heyja xwe yê malbatê jinik û zarok û pîrekê we heyja wan jê çêdibû. Û îdî serê sibehê piştî nimêjê got îdî dane peza got roj derket, îdî Pêxember aleyhisselatu vesselam îdî wê hatana Ji xwe dî nîv saet saetekê de wê bigihê Medînê û berê xwe dane mizgeftê, di rik'et nimêj dikirin û misilmanê ku hatî jî ware kom dibûn pirsa hevdû dikirin û ji nû dî her kes diçû malê xwe. Ev çi ye? Pêxember aleyhisselatu vesselam di hedîseke xwe yê dî de dibêje, Dibe yekî ku ji devereke dûr wê wer mala xwe bila bê xeber newê mala xwe. Bila newê nav zarokê xwe pîreka xwe. Bila ji dûr va. Xeberê bişêne wê va filan roj ez ê werim. Ji xwe yê di vî zemanî telefon çêbûna Vay ez ê siba werim. Filan rojê min bilêta xwe biriye ez ê êm. Vay ez giha me Mêrdînê. Derbas bû ez giha me Midyatê. Va ez giha me Kerboranê. Bila xebera maliyê wî pê hebe. Hema wilo ji nîşka ve ku ez ê ser wa digirim, ev ne tiştekî îslamî ye. Çawa îman wan? Baş î. Mislimanan re nuşt, Munafiqên ku şûnde mayîn yeko yeko hatine cem Pêxember silafa Xuda lê bê û uzrê xwe pêşkêşî wî kirin. Yanî bi vira herekî uzrekî xwe çêkir, hinceteke xwe anî. Pêxember silafa Xuda lê bê uzrê wan qebûl kir û ji wan re dua kir. Sirrê wan jî hewaleyê Xudê kirin. Yanî Îslam li zahir dimêzêne. Piştî ku zahiren uzrê xwe anîn got wele filan ji bo filan sebebê em nehatin, Pêxember wan ceza nake. Lê îdî di rastiyê de jî wile ne wile îde Xwedêyê wa mehkeme bike îdî. Di mehkema dunyewî de Îslam wê li zahir mêzenî, li batinê wan namêzenî. Îdî ya batin îdî wê Xwedê bi wan re. Bila li vê de bes bê. Ne baş. Belê gelî temaşevana piştî vê nabereke kin înşallah em ê weşana xwe ya zindî bidomînin. Heke pirsê we hebin hûn dikarin pirsê xwe bikin û hevalê xwe jî pê agahdar û xeberdar bikin. Numên xêr û xweşiyê ye. Wa axiru dawana.